بازارا کسکاییê ya gelêrî li bajarê Qamişlo piştî nerazîbûn û nakokiyan di navbera firoşkarên keskayiyê û şaredariya bajêr de li ser guhestina wê îro bi fermî bazara nû hate vekirin. Guhestina bazara keskayiyê ji nava bazara navendî bo vî cihî di nêrîna berpirsên şaredariyê de dikeve xizmeta zêdetir ji 140 firoşkarên ku keskayî li ser bestek û erebokan difroştin û ji niha û bişûn de ew dibin xwedan dikan û li vir dikarin karê xwe berdewam bikin. Yek gavê pê destpêkê û em baş bajarê Qamişlo birêxsin bikin. Yek ji wa gava got ev sûk di nîvê bajêr de bû û trafîk dihate xitmandin gelek acizî ji gel çêdibû. Ya pêwîst medît got ev cih bibe sûka şînî ya dî niha nû e yanî hê baş xwe birêxsin nekirine hê milet nas nekiriye nû sûk li vir e ew şaredarî êwa gava bavê jî û meclisê bajêr weke îro wedît hate elankirin vekirina vê sûkê bi rengekî resmî. Ji bo guhestina wan bo vî cihî ku ta vê gavê ew jê dilgiranin firoşkar hêj nerazî ne. Bi gotina wan cih gelekî teng e û bazar bi temamî nehatiye amadekirin. Pişkî tengî yanî em dixwazim hêvînin pişkî belediyê bijmer rê veke ji bo ku karibin pişkî bi xedematin besît jêr divên wê baş bibe inşallah. Dilxwazê me em vê sûkê nerazî ne. Sebep çi ye? Sebeba me tenga û ne jê şixula. Ne jê şixula. Erê. Cagê para xizra bê seheke vala bê seheke para bê. Pîrek hene, xitiyar hene, çûnû hatin heye. Mişkila me abe hemû. Bi gotina şardariyê bazara kevin ya firoştina keskayiyê gelek tevlîhevî di bazarê de peyda kiribû. Li wê bazarê nêzî 200 dukanên firoştina keskayî hebûn. Ji wan 105 kes bi kirê kar dikirin. Şaredarî tekez dike piştî vekirina bazara nû dêjmareka zêdetir ji firoşkaran sûdeyê jê werbigirin. Ku nerxê kiriya her dikanekê tenê 10,000 lêreyên Sûrî destnîşan kiriye. Ew jî li hemberî kiriya her basteyeka ku li bazara kevin dihata kirêkirin 10 qat arzantir e. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Qamişlo.